Mamosta Şelal, ez ê ji lêdwana Eldar Xelîl dest pê bikim ya ku tê de tometan arasteyê ENKS dike û dibêje ku ENKS ecendayên Tirkiye li Sûriyê bi giştî û li taybetî li navçeyên Kurdî bi cî dike. ENKS piştevaniya operasyonên leşkerî yê Tirkiye dike. Ji ber çi Eldar Xelîl ev tomet arasteyê ENKS kirin hûn çawa weke ENKS bersiv didin? Kerem ka. Bi rastî partiya PYD'ê Ji destpêka ku diyaloga kurdî-kurdî dest pê kiriye ew her dar dikin dolab de û ne di ecenda tê we de ku diyalog her serî. Ewan destpêkê gava dest bi diyalogê kir bêtir di bin fişera Amerîkî ya de ev yek a di dwa rexbeyek li ba beşekî ji wana hebû ku enekesê ji xwe re bikin pir ge ev diyalog tozekî tirk hebe ji xwe re bikin pir ji bo gi ser wê pir herin Mehafilên navdewletî herin nav opozisyona Sûriya, herin komîta destûrî, herin hey'a tefawud. Dikaribin xwe bigihînin wan devera. Wek çawa ku Îtîfaqiya Hewlêra yek û Hewlêra du û a Duhok û mulheqatê wê ji xwe re bi kar anî, dixwestin ku wa îtîfaqiyata û enekesên taybetî ji xwe re bikin pir gi ser pişta wê re karibin bigihîn van van armanca van hedefa. Ez dibînim ku PYD qet'an ne cedî û qet'an ne hazir e ji diyalogek kurdî kurdî re û ne hazir e jî ji şeraketek heqîqî re gi bi enekesê re ya bi xeynî enekesê re bike. Ewana dibêjin îdeolojiya wa her wa ye yan tê wek min raman bike û bifikire yan tu xesmê min e û tu dijminê min e. Yanî ya tê wek min bifikire, wek tê wek îdeolojiya min tê tebenî bike, tê sloganê min hilde, tê elamê min berz bike, tê lafîteyê min, tê weka min kar bike, yan tu dijminê min î, tu kî bi, tu enekese bi, tu ne enekese bi, tu serbixwe bi. A dîtir yanî ki em tozekî li dîroka vê partiyê ya vê a menzûmê a vê menzûmê bi giştî temaşe bikin, Diyar e ku her dîroka wa xalî ye ji diyalogê bi etrafên Kurdî re li hemû beşê Kurdistanê. Ji wextê ku hatine meydanê heya niha her birakujiyê dikin li hemû beşê Kurdistanê. Li Rojavayê Kurdistanê jî bi baweriya min ku rewş wa bimîne û her Amerîkî wa piştgîriya wa bikin ê wan hedefa wan ew giro biro tevgera Kurdî li ser hevdû nehêlin. Yanî em dibînin tev dê bê çi kirine ji rewşa hizbî bi deha partiyên Facebookî çêkirine bi nav û bi ew li ser înternetê bo ku teşwîşê bikin li ser tevgera Kurdî a heqîqî a ge piraniyê partiyê wê di nava ENKS'ê de cihê xwe dibînin. Bo vê yekê ê min ez bi xwe weko şexs Bêhêvî me ge diyaloga kurdî-kurdî carek di wê dest pê bike û berêz Aldar Xelîl û hemû hevalanê we û menzûma we îlamî tev yanî dewra we ew e ge çawa karibin bi zimarê talî li naşa diyaloga kurdî-kurdî xin û di baweriya min de Ti diyalog di ecenda tê wa de tune û di demê pêş de jî wê tiştekî nekin. Mamoste Şelal dî ez dixwazim yanî hevkêşeke dufaqî tê de heye tenaqud. PYD ji xwe re helal dibîne, asayî dibîne ku peywendî wê bi rijêma Esed re hebin, jûrê hevbeş bi wan re pêk bêne, bang li rijêma Esed dike ku werine navçeyên kurdî çekê giran li wê derê bi cî bike, tevî ku ENKS weke sîxur bi nav dike, QSD û PYD her du jî wa bi nav dike û Eldar Xelîl dibêje lê duan ne gelekî baş û erênî ne serok yanî bi nav dike serok Beşar El Esed. Ev yek. Û ji ber çi ji bo ENKS'ê eger di îtîlafê de be di opozisyona Sûriyê de be bi karekî herî xirab dibîne. Di baweriya min de Aldar Xelîl û PYD bi giştî yanî ne Aldar bi tena xwe Barê ENKS'ê giran dikin anha bi dereceyekê hedefa we ew e ji bo ku diyalogê ifşal bikin, ji bo ku bizmarê dawî li naşa diyalogê xînin. Hema wa jî yanî tirsa way mezin heye ji cemawirê cemawirê ENKS'ê. Zanên ku Kurdê Sûrî bi giştî piraniyê wa Bi nerîn û siyaset û ewa ENKS'ê re nibêtir xelk yanî. Ji bo wilo tirsa way mezin ji ENKS'ê ye û dixwazin heta ji wa bê ku ENKS'ê bêdeng bikin. Heta ji wa bê dixwazin ku ENKS'ê lawaz bikin. Lê di bîr û baweriya min de ke ENKS'ê weko bi erebî tê gotin ala qelbî reculin wahid be û bi hinekî bi bi curet hinekî bi ew siyasetê xwe karibe li şari'ê terceme bike heta radeyekî bi ser keve. Enekesê ê me ez dibînim ku samit bi va siyasetê xwe de di demê bê dijî û taybetî anheka yanî hinek hazirî dibin ji kongrê Enekesê re ne dûr e întilaqat ne yan tiştên neh di wî kongrî de bêguman wê çê bibin. Ême em bi hêvî ne wekû Enekesê û di baweriya min de her Çalakvanê Kurd tev di yanî çi partiyê ENKS'ê û ê ji dervî partiya jî û xelkê serbixwe jî ê nêzîka ENKS'ê dizanin ge ehdafê PYD'ê û nerînê wa ji bo miletê Kurd çi ne. Xelk heya niha tênagihên bi PYD'ê û ev mecmûe bi giştî ji miletê Kurd re ji qediya Kurdî Sûrî re doza çi hilûla dike, behsa çi dike. Em weko partî, weko ehzab, weko sekreterên partiya, weko serkird heta niha em di şîaratê wan tênagihên bê mesela umet demokratiyê çi ye û tiştê ku ji Kurdan re, ji miletê Kurd re, ji qediya Kurdî re, ji xisûsiya miletê Kurd re dawa dikin çi ye. Bi rastî yanî ev ê cemaetê heta ji watê Dixwazin ku pirsgirêka Kurd li Sûriya bêtir teqîb bikin, bêtir winda bikin. Yanî anhaka deverê ku di bin destê wan de ku îdareyê lê bi rê ve dibin, rajeya Kurdan lê mumkin e xwedî tişt nemabin ya tune bin. Mamoste Şelal, di vê rewşa niha de ku metirsî heye Tirkiye operasyona leşkerî encam bide, çi weke enekese çi jê tê xwestin dema niha de Çareyeke hawarçûnê bi lez bike ta ku em bêjin Rojavayê Kurdistanê ew navçeyê ku mane ji operasyonê were parastin. Di baweriya min de operasyon hebe tune be, nêzîk be dûr be, tund be ne tund be, divê ku PYD'ê bes slogana bide dest Artêşa Niştimanî Sûrî û bes bide dest hikûmeta Tirkiya. Em tev dizanin ku Tirkiya qelekek wê emnî gelekî wek divê kûr û dûr heye û kevn ji van mesela. Lê PYD jî heta jê tê bahana dide dest wa, heta jê tê heceta dide dest wa, heta jê tê zera'a peyda dike ku Tirkiya û hulefayê xwe ji grûpê çekdar xwe hazir bikin ku êrîşî Qesedê bikin, ku êrîşî çekdarê wan bikin bi taybetî Weke em zanin yanî wextê serê kaniyê ge çend îtîfaqî di navbera Rûsya û Amerîkana çêbûn ji bo ku leşkerên Qesedê dûrî sînorê Tirkiye bikevin ber û qublet biçin bi dûrbûna 30 kîlometre. Heta niha ew tiştana hemû pêk nehatine. Di baweriya min de ku şewqa kes peyda bibe ji Tirkiye re Tirkiye wê teredudê neke ku êrîşekê berde ser wan deveran. Mamoste Şelal zibê me ser wê çendê yanî Li gorî ku çalakvanan ragihandiye Tirkiye di dema niha de amadekariyan ji bo encamdana operasyona leşkerî li aliyê Til Rifat û Minbicê dike û hêz jî şandiye wê deverê. Ev yek dema ku Erdogan dibêje ew ê operasyoneke leşkerî encam bidin civaka navdewletî ê ji wê operasyonê tê bigihê. Yanî di vir de mebesteyê çi cure operasyon e û wê encamdan? Mesela têgihandinê û tesrîha Serokê Tirkiya ku divê xelk tê bigihê mujtemeyê navdewletî, mebesta wî ku divê tewafuq çêbibe di baweriya min de di navbera Tirkiya û welatên zilhêz û xwedî bandor li ser xelka Sûriyê. Wek birêz Kak Mistefa jî berî anha anî ziman û behs kir, yanî şewqa kes gotin nebe zehmet e hinkî ku êrîş çêbibe. Me teva dî katê êrîşa Efrîn şewqa kes ji Rûsa çêbû. Katê êrîşa Serêkaniyê şewqa kesk ji Amerîkana çêbû, bêdengî jî ji Rûsa hebû. Lê tiştên din jî hene yanî ez hez dikim bi Birêz Mistefa re piştî guftûgo bikim deqekê du eger tu mecalê bidime kekê Zinar. Di baweriya min de sebeba êrîşê anhaka bibe li ser Til Rifetê Minbicê ne mesela Îcihada qediya kurdî ye bêqeder ma bêtir mesalihê navdewletî û bazarê navdewletî ne li ser manatiqê nifûz li Sûriya çêdibin yanî. Û her êrîşa li ser Efrîn û ser Serê Kaniyê û Girê Spî jî çêbû belkî bêtir manşetê bazara ev bûn yanî. Bazar bû di nav qeba Rûsya û Amerîkana û Tirkiya di welatên din ê herêmî êdî xwedî dor û bandor in yanî di nava qeyrana Sûriyê de. Bo vê yekê yanî sedemê êrîşa eger çêbibû êrîşê ku berê jî çêbû di nerînê min de bîr û baweriyê min de. Her PYD'ê dide dest Tirka û her hebûna PYD'ê divê ku em tev dizanibin heqîqetek heye, hebûna PYD'ê li ser sînorê Tirkiya, hebûna Qesedê, hebûna çekdarên bi ser PKK'ê de û îdeolojiya PKK'ê tebenî dikin li ser sînorê Tirkiya, Tirkiya qebûl nake. Ne li Kurdistana Sûriya wan qebûl dike û ne li Kurdistana Iraqê wan qebûl dike. Dinya tir didibîne ku ji serê 40 salî li heya niha ka şerê Tirkiya li ser serê Kurdistana Iraqê cayê Qendîl û xeyrî Qendîlê qut nebûye bi hiceta ku li PKK dixe û PKK heqîqeten jî di wan devera de ye li ser sînorê Kurdistana Iraqê û ser sînorê Tirkiya. Aniha li Sûriya jî welatê me tev di destê PYD'ê de ye û PYD û Qesedê Tirk lê dinerin û xelk lê dinerin û ew jî dibêjin divê em beşek ji PKK'ê ne. Bo vê yekê ev heqîqeta ha divê ku miletê me zanibe û em weke nekesê divê zanibin û PYD divê zanibin dereca yekê ku Tirkiye hebûna çekdarê wan li ser sînorê xwe qebûl nake ku rojê carekê operasyonekê û êrîşekê bi kar bîne. Bo wilo PYD me dehê cara gotî li ser ragehandin behs kiriye û me ser kanalê wê jî gotiye. Divê ku lêvegerekê ji siyaseta xwe re çêkin. Lê mixabin gelek firas hatin ewan winda kirin. Yanî di serdema îdara Serokê Amerîka Trump de hinek cediyet hebû ku diyaloga Kurdî-Kurdî bi ser xînin û îdara kawbeş çêkin di navbera pêkhatiyê deverê de. Û divê ku enekesê di baweriya min de weko teyarekî mu'tedil Ew wacîha îdarî û a eskerî û a siyasî ba ji deverê re. Ji ber ku enekesê destê wê nebûyî bi xwîn û enekesê yanî xelk jê razî çi welatên herêmî û çi pêkhatiye deverê û çi welatên derdorê Sûriyê tev jî enekesê razî ne. Lê PYD'ê û QSD'ê û çekdarê wan Bêtir hatine naskirin yanî beşekî mezin ji xelkê ji wan aciz in, xelkê Sûriya taybetî.